Çalaki me berdewam diki û her wiha çalakî çiqas berdewam ke û qas berdelê wê jî giran dibe. Erê dawî pêşa di roja hevalek dî me dîsa li vê çalakiyê de şehîd ket. Yani êdî divê cîhan hemû gelê me taybet gelê Kurd, gelê Kurdistanî li zanabûna şariya vê çalakiyê de bin. Va çalakiya berdelê pir giran gelxwatîne. Viya rewşê Tirkiye taybet. Her wiha çûnê Tirkiye û pêvajoya îro Tirkiye tê de jiyan dike dikeve xeteriyê herê mezin ji ber ku ve nêzî heşt hevalê me şehîd ketin. Jiyanê xwe ji destan li van çalakiya de li zindanê Tirkiye'de. Viya şermekiya mirovahiyê heste a cîhanî a kesê mafê gelan diparêzin bi navê wê xebat dikin her wiha saziyên parastinê mafê mirova divê saziyên medenî ê Tirkiye taybet zêdetir bikeve hewildana. Zêdetir li ser vê siyasetê AKP xebat bike, kar bike, Tirkiye neçar bike ku êdî li hemberî van çalakiya bêdeng nemîne. Aliyekê de ji hikûmetê AKP dewleta Tirkiye zanebûn ji xwe re rojev cuda ava dike. Bi numune îro heger 4-5 roj bi hilbijartinên heremî li Bakurê Kurdistanê Tirkiye hatibî meşandin êja dubare û her wiha gelek bajaran cara sêmîn ê çaremîn hejmartinê mijûl dibin zanabûn dixwazin vê rojevê biguherin dixwazin vê gel ji hemberî vê van çalakiyan em bên neçar bihêlin ji bo wê divê gelê me zêdetir hişar bi ji xwe rewşê Tirkiye diyar e rewşê Tirkiye li ber çavan e ev nêzî 100 sala kumara Tirkiye yêkem care li hilbijartinên xwecihî de ev qez meselê em bên nerazîbûn û taybet ji aliyê hikûmetê ve her hilbijartinê derbasbûyî ber ku hikûmetê çi dikir an jî partiyê desthilatdar çi dikir wek daxwazê wa tatin meşandin vê carê taybet dengê Kurda û demokratxwaza li metropolên Tirka bajarên mezin têkçûnê hikûmetê AKP viya diyar kir ku êdî hemberî vê nerazîbûn diyar kir hemberî vê zêdetir viyan ji hemû çi fatura wê ê ji gelê Kurd re an jî ji HDP re bibire yanî gelekî bajaran hêja bi fermî destûrê berbijêrê HDP nedane biçin ser kar an jî her şaredariyê aliyê kayyumê ve hatin meşandin bi em karin bêjin milyonan hiştiye bin deyna de êdî kes nekare kar û xebat bike yanî AKP dixwaze vê rojevê ji hev cuda an jî rojevekê ava bike ku hemberî vê tercîta li ser Birêz Öcalan û her wiha girtiyên siyasî berûva jî bike û xelkê gel jê dûr bixe vê rojevê bide guhartin çi bi bila bibe em ê vê çalakiyê heta dawiyê berdewam bikin wê gelê me ji zanebûna vê hişyariya wê de bi herkes zêdetir lê xwedî derbike ve hegerne herû ê keç û xurtê Kurda li zîndana û gelek deverên dî wê agahiyên şehadetê werin ji bo wan agahiya kotayî dawî lê were divê hemî gelê me hemberî vê zêdetir nerazîbûn hemberî vê zêdetir piştgirî xwedî derketin vê rastiyê AKP bide dane holê ku heta vê tercî têra bû daxwazê van hevala bi cih werin.